29 salan berî niha û piştî ku cemawerê bajarên Akrê û Zaxo bi piştevaniya hêza pêşmerge û şanê çekdar û rêkxistinên nihênî ser hildayîn, devereka berfireh ji Behdînan rizgar kirîn û dezgeh û saziyên tepeserkiriyên Be'es ramalîn û ew bajare bi hewayê azadiyê şad kirîn, êdî hemas û xurtiya zêdetir li cem xelkê devera Behdînan çêkir. Ew bû li berê spêdeya roja çardey sê sala 1991an. Cemawerê Duhoka Dasinya bi alîkarî û piştevaniya hêza pêşmerge û şanê çekdar û rêkxistinên nihênî li gorî birûske û bangewaziyên îzgê dengê gelê Kurdistanê xwe lêk dan û rabûne ser xwe bajarê Duhokê ji toz û gemara dagîrkerî û bindestiyê paqij kirin. Û bi vê çendê jî devera Behdînan bi temamî hat azadkirin û çirîsk û xetîra serhildanê geştir bû da ku azadbûna bajarê Kerkûka xoştivî jî bête misogerkirin. Bêguman serhildana cemawiriya Adara sala 1991an ku berwext bernameyî ji bo hatibû daritin ji aliyê serkirdatiya Kurdistanî ve bersivdanek bûye li dijî zulm û zordariya ku dehan sal bû dijî gelê Kurd dihate kirin û mîna werçerxan û guhartineka dîrokî doza gelê Kurd li ser astê navxweyî û herêmî û nêvdewletî gehande qonaxeka nû fakterekê serekiyê hev êxistina teva civakê Kurdewariyê bû bi tevtex û çînên wê ve ji pêxemeta poçkirina wan hemû siyasetên nerewayên ku ji aliyê rijêma Be'sa ji navçûyî ve dihate peyrewkirin ji bo jêkvekirina rêzên xelkê Kurdistanê. Rizgarbûna her bajar û bajarokekê jî karvedaneka îcabî kire ser devereka din û dibû palderek ji aliyê menewî û leşkerî û cemawirî ve ji bo devereka din. Lewra rizgarbûna parêzgeha Hewlêrê jî li 11 sê fakterek bihêz bûye ji bo serhildana devera Behdînan ku li şeva 12 li ser 13 sê heta roja 14 sê tevaya bajar û bajarokên devera Behdînan hatine rizgarkirin û gelha stemkariyê herifandîn û siyaseta te'rîbê li Şêxan û Feydiyê û Sêmêl û Deşta Silêvanê û çendîn cihên din yên wê deverê pûç kirîn û kontrola cada dewlî ya navbera Mûsil Îbrahîm Xelîl domahî bi jiyê wê siyasetê anî ku ji tev aliyekê ve ew devere ji Kurdistanê veqetandibû bi Mûsil ve girê dabû. Serkeftina serhildanê li wan deveran û rizgarbûna parêzgeha Duhokê delîveyeka baştir bûye da ku pêla serhildanê bigehîte bajarê Kerkûkê jî û ew bajare û dewr û berên wê azad bibin û ew plan û bernameyê ku hatiye darêtin bi temamî serkeftinê bi dest ve bînît. Dastanên rizgarkirina Duhok, Amêdiyê, Sêmêl, Zawîte, Sersing, Dêrelûk, Şêladizê, Sîriyê, Siyaratîka, Qesrûk û timamiya ordigehên ser bi Sêmêlê û Zaxo, Malta û Înişkê û hemû ew havîngehên ku hatine azadkirin ku li şûna seyrangeha kiribûne serbazgeh û bingehên eskerî û tepeserkirin û eşkencedanê bi xwîna geşa dehan şehîdên qehreman hate tomarkirin. Bilind û pîroz bît serhildana Duhoka Dasinya û devera Behdînan.